Bi du rojan ji berî destpêkirina pêvajoya aştiyê bo bi dawî înana pênc salên şerê navxwe yê Sûriye, leşkerê hikûmeta Sûrî bi piştevaniya firokên cengiyên Rûsya hêrişên berfireh li deverên bakurê rojhilata welatî pêk diîne û pêşveçûnên berçav li deverên estratejî bi dest xistine û tevlîbûna Rûsya hevsengiya hêzê li Sûriye diguhere. Li aliyê diplomasî ve Opozisyona sereke ya Sûriye wê îro Çarşembê biryarê bidet ka wê beşdariya danûstandinên aştiyê yên nasyar bi Cinevasê bike yan ne. Nûnerê taybet yê Neteweyên Yekgirtî daxwazname bo aliyên rikeberiya Sûriye şandin lê nexwast lîsta navan aşkira bike. Opozisyona Sûrî dixwazit ew aliyê bi tenê bi di danûstandinan de hemberî şandê hikûmeta Sûriye lê heta niha biryara dawiyê nehatiye dan. The negotiation team is. Tîma danûstandinan ya bi tenê ew e ya ji layê Komîta Bilind hatî destnîşankirin û ew dê li hemberî hikûmetê rûnin û şîretvanên Dîmûstra destnîşan kirîn beşdarî danûstandinan nabin. Her wisa opozisyona Sûrî ya bi ser welatên Sune ve naxwazin Kurd bi şandekî xwe yê taybet beşdarî civînan bike. Lê Wezîrê Derve yê Rûsya dibêje dûrxistina PYD'ê ji danûstandinan şaştî ye. Ну как же можно вести речь о политических reformах в Сирии? Çawa em behsî reformên siyasî li Sûriyeyê bikeyn û Partiya Kurdan dûr bêxîn ku hêzeka xwedanbandor e dijî terora DAIŞ'ê, daxwaznekirina Kurdan şaştiyeka mezin e. Hikûmeta Tirkiye dibêjit PYD û balê wê yê çekdar YPG komelên terorîst in û wan çi cih di nav danûstandinên Cinêvasê de nabin. Tabii ki boykot ederiz. Bêguman ev ronî û aşkere ye, ew dikarin cihekî din civînê pêk bînin. Lê PYD di nav dan û standinan de nabe. Grûpeke terorîst li wê nabe û ev helwesta Tirkiyeyê ye. Li heman dem de nûnerê PYD li Fransa dibêjit bandora welatên herêmê li ser Amerîka û Rûsya û Neteweyên Yekgirtî eger bû li ser daxwaz nekirina PYD'ê. Me ev daxwazname wernegirtiye û gotina xwe digot Berêz de Mistura vê civînê çêdike ji bo çareseriya mesela Sûrî. Em bawer nakin ku ev dixwazin vê civînê aştiyê bîne Sûrî û rengekî demokrasî. Lê şarezayên Tirk bawer dikin ku tiştê Tirkiya bikare bike, baykota kombûna Cinêv bike û waheye PYD li jêr navê Hêza Sûriya Demokrat ya Amerîka piştevaniyê lê diket biçite Cinêv ku hemû baş dizanin ev e statuyeka Kurdan e û Tirkiye wê bi naçarî qebûl bike. Medenî, qurbaniya here mezin a şerê Sûriye didin ku karbidestên Neteweyên Êkgirtî bihîvîne danûstandinên Cinêv ne bi tenê aliyê siyasî bi xwe ve bigire lê aliyê mirovanî ji ber çav bigire. And we hope the world does care. Em bi hêvî ne cîhan wê xemê bixwe. Me guh li niwênerên Neteweyên Yekgirtî bû û me hêvî bi civaka navnetewî heye. Civîna Cinêv wê ne tenê li ser siyasetê be, belê wê li ser rewşa mirovahî be jî. Li dema çavê cîhanê li encamên kombûna Cinêv bo çareseriya şerê Sûriyeyê ye, komelên mafê mirova daxwaz ji welatên hêzdarên cîhanê dikin rewşa mirovaniya xirab li Sûriye berçav bigirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.